Silav Xwedawî Ezîz. Nûke em dê dest bikin bi korsê bîrkariya pola 12 zanistî. Em dê dest bikin beşê êkê wêneyên rûnkirinê û nimûneyên hêlê. Di kertê êkê de wêneyên rûnkirina nexşeyan me yê heye. Li wêrê em bên pênasa nexşê wergirîn. Nexşe çi tişt e? Nexşe peywendiye di navbera du komala bihayan de. Li wêrê nexşeya F peywendiyekê di navbera van her du komala de dirist diketin. Komala A û komala B. Kewate her daneyeka di komala A de daneyekê ji komala B ve girê didin. Nûke em bên li ser cûrê nexşa bavîn, cûrê yekê em wergirîn nexşeya negor. Cûrê yekê nexşeya negor. Nexşeya negor heger f of x yeksan bîtin Jimarekê sî. Sî çi tişt e? Sî her jimareyek bîtin dane bîtit nav jimarêt rastî de ev e dibêjine vê nexşeya negor. Nimûne. Wêneyê ronkirina her nexşeyekê bikêşe. Vîrê kir em bên du nimûne wergirîn êkil vêrê eger me f û x hebîtin yeksan bîti bi du. Bu nimûne ev hanê nimûna êkê f û x yeksan e bi du nexşe ekane gora em wênê wê bikêşîn. Dê bi vî şêweyî bît. Ev e x e, ev e y e. Em xwe li vêrê wergirîn. F of x yeksan e bi du kewate li vêrê y yeksan e bi du. Çunkî demê em ê dibêjîn nexşe an ku em ê dibêjîn f of x yeksan e bi çi tiştê? Yeksan e Ev way. Li vêrê hawkêşa min nexşa min dê bi vî şêweyî bît. Ev e dê nexşa min bît. Kewate li vêrê dê min rastehîleka terî bi digel tewerê eksê hebît. Li vêrê eger ez eksê sifrê wergirim dê bo min bihayê wayê du derkevî çunkî nexşeyeka negor e. Ez yekê wergirim her dê du derkevît. Ez salib sê wergirim dê her bo min du derkevît û her bihayekê ez li ser tewer xê wergirim her daneyekê dê bi daneyekê poyê ve hête girêdan ew jî li vêrê f of x em yeksan e dê duê ve hête girêdan. Nimûna duê em bên Nefsî wê wergirîn bes bijîn eker me f of x hebîtin yeksan bît bi jimareka salib wê carê. F of x yeksan e bi salib êk. Wênekî bo vê jî bikêşîn. Li vêrê y yeksan e bi salib êk. Ev e x e, ev e y e. F of x yeksan e bi salib êk anku y yeksan e bi salib êkê. Ev e salib êk dê te vêrê. Em wênê xwe divê rastehêlê re bikêşîn. Divê xalê re rastehêlek çêbîte ya terîb digel tewerê xê û ev hanê dê bîte y yeksan e bi salib êk. Qutabî ezîz ev e corê êkê bû. Em diçîne corê duwê ji nexşa ew jî nexşeya hêlî ye. Corê duwê nexşeya hêlî. Nexşeya hêlî şêweyê wê yê giştî f of x yeksan e mx komkirinî bîye bi vî şêweyî tête nivîsîn. Eva henê rakêşana stûnî ye. Eger ev ya mûceb bît wênê min dê çite serî û heker ya salib bîtin dê hête xwarê. Her wisa eva henê girêdana bi lariyê ve hey eve larê nexşe. Eger eve ya mûceb bîtin wênê ronkirina nexşeyê dê berev serî çêt û eger ya salib jî bîtin dê berev xwarê. Wekî em bên li van her du şêwê tenê. Ya yekê eger min ê fofêksek hebîtin yeksan bîtin bi mûceb x çil vêrê nebît mûceb x e. Û her wisa eger min hebît f of x yeksan bîtim salib x. Evê tenê dê bo min çi ji vê derkevît û eva hinê dê çi jê derkevît. Ev x, ev y, ev x, y. Li vêrê eva hanê f of x yeksan e bi mûceb x komî çi li vêrê nîne sifr e kewate û berî xê ya mûceb e kewate wênê min dê rastehêleka rast bîtin dê bû serî çî. Her wisa ne heman nexşe bes eger salib li berî kayî bît salib x bîtin komkirinî li vêrê çi nîne sifr e kewate wênê min dê kîrê berev xwarê ête xwarê. Nimûne wêneyê rûnkirina her nexşeyekî bikêşe. Li vêrê eger em du nimûne bînîn, yek ji wan a f of x yeksan bîtin eb x jê biçin ek û ya dî f of x yeksan bîtin ek jê biçin x. Ev henê jimare ek û ev henê jî jimare du. Li vêrê wênê ronkirina vê dê ça bît wênê ronkirina vê dê ça bît. Li vîrê wênê ronkirina nexşeya êkê. Em bêjin êk jê biçin êkse berî êksê sal be anku larê me yê sal be kewate wênê min wekî vî nexşa henê ye dê berev xwarê ête xwarê. Û dê rakêşana wê estonî bî çende êke dê yekeyekê serkevî dê wehdekê te serî yekekê û dê wênê min berev xwarê bît. Ev bi vî şêweyî. Her wisa wênê ronkirina dî ikiz jê biçinê ke. Ikiz ya mûceb e, bes rakêşana stûnî ya çawa ye ya salib e salibê ke, kewate wênê min dê salibê ke re, di çilê dê berev serî çi dê serkevît. Ev e wênê ronkirina evê nexşa tenê. Ev e nimûna êkê û duê bûn. Em bîne nimûna siyê. Eger me hebîtî f of x yeksan bîtin heft jê biçin sê x. Wênê rûnkirina vê dê bi vî şêweyî bîtin. Heft yeka bû seriya çûy rakêşana stûnê hefte. Her wisa larê vê yê salib e. Salib sê kewate wênê min dê berev xwarê êt. Êk, du, sê, çar, pênc, şeş û heft û heşt. Dê di heftê re ête xwarê. Vêrê dê ête heftê û dê berev xwarê êt. Eva henê xaleke dibijne vê sifra heft. Êke sifra li vêrê way heftê dê tuê re wênê min hête xwarê. Her wisa eger em bên nimûna çarê wergirîn ya çarê me hevîtin f of x yeksan e du x jê biçin çar. Eva henê em wêne wê bikêşîn. Ev e x, ev e y. Dîsanê eger em bên bêjîn rakêşana stûnî çar e dê çar yekayê te xwarê. Û berî xê mûceb e, mûceb du e kewete larê wê du e dê wênê min berev serî bîtin. Berev serî dê serkevît. Bi vî şêwey wênê ronkirina vî nexşey dihête kêşa. Me cûreyekî wergirt nexşeyeka negor bû, her wisa em hatine cûrê duê nexşeyeka hêlî bû. Em bîne cûrê siyê ew jî nexşeyeka du ca ye ya tuan du e. Cûrê siyê jimare sê nexşeya du cayî. Anku heke x tuan du nav nexşê de bîn. Bi vî şêweyî bo nimûne f of x yeksan bît bi x tuan du komkirin yan jêbirinî her jimareyeka hebîtin. Jimareyeka rast. Taban ey jimareyeka rast ye. Li vê dê em bên evî wêne henê jî bi çend şêwe wergirîn. Bo nimûne eger me hebît f of x yeksan e bi x tuandu û berî x tuanduyê moje bît her wisa me hebît f of x yeksan bîtin bi x tuandu bes berî x tuanduyê salib bît dê wêne vê yê çawa bît û dê wêne vê yê çawa bît. Li vê dê wênê ronkirina vê bi vî şêwê heye. Berev seriyê vekiriye. Çunkî berê x duye mucebe. Her wisa eva dî dê çawa bî çunkî berê x duye salibe dê berev xwarê yê vekirî bît. Bi vî şêweyî. Y x y. Û em bên hindek nimûna li ser van wênê tenê bikêşin. Bo nimûne. Nimûne wêneyê ronkirina her nexşeyekî bikêşe. Yê yekê eger me hebîtin f of x yeksan e bi çi? X tuwan du jê biçin du. Em wênekî bo vê bikêşîn, wênê vê dê çawa bîtin? Me gotî eva henê rakêşana stûnî ye û duyeka bo xwarê hatî. Kewate wênê min dê tevêrê, duyeka dê te xwarê, ev e tewerê x'ê, ev e tewerê y'ê. Li vêrê duyeka dê te xwarê û berê x tuanduyê ya mûcebe kewate dê beref serî wênê min yê vekirî bît. Bi vî şêweyî. Dê bi vî şêweyî bît. Her wisa eger em bîne nimûneyeka dî wergirîn, nimûna jimare du eva hene bîtin, xala çavdêriya kitêbê. Êk jê biçin x tuan du. Eva hene rakêşana wê ya stûnî êk e. Û wênê min berêk stûandu ya salibe kewate berev xwarê vekiriye. Li vêrê me hebîtin x, y û eva hinê wehdekê ya hatiye serî yekeyekê ya hatiye serî çunkî rakêşana stûnî yek e û yekeyekê bi tenê ya berev silal hatî û paşîngê berev xwarê wênê ronkirina min dê yê vekirî bîtin. Eve cûrêkê bû ji nexşêt ducayî, eve şêwê wê ye. Her wisa eger em bêne şêwê duwê. Bi vî şêweyî eke bi şêwê ducayî temam bîten. Salib muceb ey, x salib muceb ey hemî tuwandu, salib muceb bî. Li vêrî ey û bî du jimarêt rastî ne. Her jimareyeka hebîten. Ev salib muceb hanê. Eger berî ducayê temam, Berî kewana min ya ducayê mûce bît wênê min di berev seriyê vekirî bît bi vî şêweyî bît. Her wisa eger berî wê ya salê bît di wênê min berev xwarê vekirî bît. Eva henê dibêjine vê rakêşana asûyî. Ey rakêş jimareyeke rakêşana asûyî ye. Eger ya mûce bît dê berev rexê çepê çît. Eger du e dê du yeka bo rexê çepê çît. Sê dê sê yeka bo rexê çepê çît eger ya mûce bît. Her wisa eger ya salib bîtin ey salib sê bîtin dê sê yeka bo rexê mûcebî çîtin. Eva henê dê bo rexê salibî çît eva dî bo rexê mûcebî. Çimkî rakêşana asû ye. Her wisa eva hinê jî rakêşana stûnî ye. Eger ya mucebe dê berev serî çît, çend yeke du yeke dê du yeka bo serî çît. Her wisa eger ya sal be jî ka çend bî çi jimare ye, du bît, sê bît, çar bît dê hind yeka berev xarê te xar. Em bên hindek nimûna li ser vê wergirîn. Bo nimûne Wêneyê ronkirina her nexşeyekê bikêşe. Li vêrê heger min ya yekê hebîtin. F of x yeksan bîtin x jê biçin êk tuwan du komkirinî du. Di wênê ronkirina vê çawa bîtin em bên sehkeynê. Li vêrê ewil tişt X jê biçin yek. Rakêşana asûyî salibêkê kewete yekeyekê dê bera firexê mûce pêtin. Salibêke ew dê beref wehdeyekê beref rexê rastê êtin. Her wisa rakêşana stûnî du e. Madem mûceb du e dê du yeka beref serî dikewete dê min xalek li vêrê hebîtin. Bi ji nevê xala henê êkib du. Her wisa berî kewana min li vêrê mûceb e çi lê nîne anko mûceb e anko wênê min dê beref seriyê vekirî bîtin. Wêne dê yê bi vî şêwê henê bît. Her wisa eger Heman nexşe em vî şêweyî binivîsîn bijîn f of x yeksan bît bi saleb x evê bîn nevêrê vê bey nevêrê komkirinî du jêbirinî yek dê çi lêt em bên sehkeynê wênê vê Evanê tuanduwe du cayê timam e. Li vêrê eger me bîtê f of x 80 ev salib x komkirinî du hemî tuandu jê biçinê. Li destpêkê evanê rakêşana asûye du yeka ya hatî bere firexê çepê ve ev e êk ev e tu ya hatiye vêrê hal vêrê. Eva hem muceb du e çin ne. Û her wisa rakêşana asûyî yekeyekê hatiye xarê. Kewete di min xalek li vêr hebîtin. X çend e? Salib êk e. Y jî dê bîte salib du. Ev hane. Her wisa berî kewana min jî ya salib e anku dê wênê min berev xarê yê vekirî bît. Ev e jî wênê ronkirina evê nexşa henê bi me vî şêweyî derket. Gelê qutabiya em dinûke wa hindek rahênana li ser vê babetî nivîsîn tu şê li mal şîkar bikey. Ser nexşê du ca ya yekî heker me hebîtin f of x yeksan bîtin sê jê biçin x tuan du evel ser corê yekê ya duê f of x yeksan bîtin X tuan du jê biçin çar her li ser corê yekê. Her wisa ya siyê me hebîtin f of x yeksan bîtin x jê biçin sê komkirinî sê eva henê tuan du mucebe salibe mucebe. Her wisa ya çarê me hebît f of x yeksane Salib x komkirinî du komkirinî du. Li vêrê bes ev ya salibe nexşeyeka du caye du caye temam li vêrê diyar dike tu tu şey vana li mal şîkar key. Gelê qutabiya em bîne cûrê çareyê nexşê. Berê em dest bi cûrê çarê bikin, em bîne bîra hewe kanê cûrê êkê ku nexşeyeka negor bû, cûrê duwê nexşeyeka hilî bû û cûrê siyê nexşeyeka duca bû. Cûrê çarê nexşeya nirxê rotî ye. Nexşeya nirxê rotî heger x nav nirxê rotî de bît, bo nimûne f of x yeksan bîtin bi nirxê rotiyê xê. Bi vî şêweyê em binivîsîn. Ev e nirxê rotiyê eksat nav de. Şêweyekê giştî em bo vê nexşanê binivîsîn. F of x yeksan bîtin salib muceb nirxê rotiyê x jêbirin komkirinî a jêbirin komkirinî b. Dîsa wekî nexşeya ducayî Eva henê mûceb dê berev serî be ya vekirî bît bes eve dê bi şêwê jimare heft bîtin. Her wisa eva henê eger berî nirxê rotî ya salib bîtin dê bi şêwê jimare heşt bîtin. Berev xarê dê vekirî bît. Her wisa eva henê eger eve dibêjin evê rakêşana asûyî. Eger ya mûceb bît dê berev rexê çepê çît. Her wisa eger ev jimare heya salib bît. Dê hindeyeka berev rexê rastê çit. Her wisa ev ji rakêşana stûnî ye. Eger ya mûceb bû dê berev serî çit, çend yeke ne hend yeka, du bît du eka, sê bît sê eka. Her wisa eger ya salib bît jî dê berev xwarê çit, çend yeke bin hind yeka. Yani eger du bît du eka dê de xwarê, eva henê jî berev salibî, eva henê dê berev rexê salib çit, eva hedê berev rexê mûceb çit. Em bên Sehkey ne van her duwê na bo nimûne eger min du nexşe hebin f of x yeksan bî bi nirxê rotiyê x'ê. Berî nirxê rotiyê x'ê ya mûceb e em wênekî bo çêkeyn vê şêwey wênê vê x y Berî nirxê rotî mûceb e çi jimare digel nînin çi jimare ji derve jî nînin kewate dê Vî şêwey wênê min jimare heft bîtin çinkî berî nirxê rotî mûceb e ev e dê şêwê vê bîtin. Her wisa eger me hebîtin f of x yeksan bîtin bi salib nirxê rotiyê x'ê. Wênê vê ji ber ku eva henê salibeka li berîkê Dê wênê min yê vî şêweyî bît. Dê te xwarê. Dê wekî jimare heşt bîtin. Em bên hindek nimûna li ser vana wergirîn. Nimûne. Nimûne wêneyê Ronkirina her nexşeyekê bikêş e. Du nimûne wergirin li vêrê bi jinyayekê ger me hebîtê fofx yeksan bî bi nirxê rotiyê x jê biçin du. Her wisa ger me hebîtê fofx Nimûna duyê, Yeksan bîtin bi nirxê rotiyê êkes, komkirinî du, jêbirinî êk. Li vêrê çinkî rakêşana asûyî êkes jê biçin du we di nav nirxê rotî de, anku wênê min dê du yeka beref rexê rastê çîtin. Ev x y. Elvêrê berî nirxê rotî mûceb e. Anku dê wêne min wekî vî wêneyî bît dê jimare hev bîtin. Bes berî vê jimare henê eva nav nirxê rotî de salib e. Kewate dê du yeka bere firexê mûcebê çîtin. Kewate em şên bijîn x zê biçin du yeksana bi sifir anku di beyna rexê dî bite x yeksana bi du. Vî şewê dê me buha x'ê çend derdikevî du. Li vêrê û rakêşana stûnî li vêrê nîne sifir e. Kewate hema dê wênê min li vêrê bîtin li ser duwê û dê berev seriyê vekirî bît anku dê wekî jimare heft bît. Her wisa eger em bêne evî rexê henê vê nimûna duwê F of x yeksana x komkirinî du jê biçinik. Rakêşana stûnî yekeyekî bo xarê hatî. Her wisa rakêşana asûyî komkirinî duwe eva di nav nirxê rotî de kewate dê du yeka bo rexê çepê hêtin. Eve du yeka bo rexê çepê hat. Û yekeyekê hate xarê, xalek bo milvêrê çêbû, bijne vê xala henê salib êkib, salib du û berî nirxê rotiya mûcebe kewante wênê min dê berev serî yê vekirî bîtin. Anku dê bîte jimare heft. Em bîne nimûna siyê. Eger me hebîtin f of x eksan bîtin x jê biçin 4 jê biçin 4 Elverê rakêşana asûyî çar yeka bo rexê rastê açûyî. Û rakêşana stûnî çariyeka beref xwarê ya hatî. Wênê vê diyê çawa bîtin? Çariyeka beref rexê rastê êk, du, sê, ev e çar. Û çariyeka bo xwarê êk, du, sê, çar. Kewate em bên xalet navbera herdûko de wergirîn. Eva hene dî bite çarib salib çar. Û berî nirxê rotî jî mûceb e kewate wênê min dê wekî jimare heft bîtin dê wisa bi ser kevît. Ev e nimûna jimare sê. Nimûneya ku dê em ser vê wergirîn bes ku beref xarê ev e jimare sê bû. Jimare çar nimûnekî wergirîn. Beref xarê ya vek beref xarê bîtin wekî jimare heşt bît. Bo nimûne f of x yeksan bîtin. Sê jê biçin du jê biçin x. Ev hene. Eva hene eger em bên rakêşana stûnî ya li destpêkê sêyeka berefseriya çûy. Wênê min berefxarê ye. Du jê biçin x eger ez yeksan keme bi sifir dê yeksa min yeksan bî di bi çendê bi duê. Kewete rakêşana asoyî jî du yeka beref rexê mûceba çûy. Li vêrê eva henê sê yeka beref seriya çûy ha dê xala min kefte vêrê dê bîte du x du e y çend e sê ye li vêrê û berî nirxê rotî salib e kewate wêne min dê wekî jimare heştê bît dê te xwarê. Bi vî şêwê. Li vêrê wana me ya êkê bi dîmahîk têt heta em hîn waneka dîtgehîne xwedê digel hev bîtin.